li Şamê artêşa azada diyar kirin gowan navçeya Elmiyah li taxa Cober kontrol kirin. Di nav pevçûnên tund biçekên giran di navbera wan û hêzên rejîmê de. Her wiha jê derên meydanî dane diyar kirin ku artêşa azad tanga ku hejmarek tirambênên leşkerî tê kişkandin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li taxa Tişrîn jî derketin holê. Li Qeleman Cebheta Nusra êrişeke dijwar bi ser bargehên rejîmê û mîlîşiyên Hezbillah li kevîka bajarokê Filîta birin û hate zanîn got 5 ji cekdarên Hezbillah û 8 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha jê derên meydanî dane diyar kirin ku artêşa azad dixal li derdora bajarokê Filîta kontrol kirin di nav pevçûnên tund di navbera her du aliyan de û hate zanîn got hêzên rejîmê gundê yê li Rojhilatê Qeleman topbaran kirin. Li derayê artêşa azad avahiyeke rejîmê navçeya Meheta teqand û di encamê de hemû leşkerên wê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka taxa Menşiyê rûdan. Hevdem pevçûnên tund li bajarokê Etman jî derketin holê. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li bajarê Busra ji Şam qewimîn û hate diyar kirin ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. û hêzên rejîmê ji aliyê xwe bajar û bajarokên Elhara, Ibta, Hirak û Şêx Miskîn bi bermîlên teqînir û avêştokê topbaran kirin. Li gundewarê Hemayê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarê Selemî û gundê Xinêfîs rûdan. Her wiha artêşa azad rêbenda zelaqiya dibe topên hawnê û çekên giran armanc kirin. Hevdem hêzên rejîmê bajarê Latamnê bi avêştokê topbaran kirin. û hate zanîn ku hejmarek sivê birîndar ketin û gelek ziyan gîhandin malên welatiyan. Li gundewarê Dêrezorê xistina Daişê êrişî bargehên rejîmê li lîwayê 137 û leşkergeha Talayê kirin. Her wiha jê derên medyayî dane zanîn gorê xistina Daişê gelek ji navçeya Bixêliyê kontrol kirin. Di nav pevçûnên tund di navbera wan û hêzên rejîmê de li navçeya Talayê derketin holê. Hevdem hevrêzên Dêrezor dane zanîn gorê xistina Daişê tirambêleke mayîn kirî li leşkergeha Talayê teqandin.